Jiyan ji malbatê dest pê dike. Bingeha jiyana wê malbatê jî jin e. Gava ku jin tê gotin, hevgirtin, civakbûn û kombûna jiyanê tê bîra mirov. Hevgirtina civakî rastiya civakê zindî dike. Jin jî bi hevgirtina xwe pêwendî û rihê bi hev re jiyankirinê ava dike. Bêguman di vir de pirsa herî girîng ew e, gelo bi pêşketina teknolojî û înternetê re civaka hevgirtî çawa jiyan dike? Têkiliya di navbera kes û civakê de yek ji mijarên sereke ye. Dema ku li ser çavkaniya pirsgirêkên civakî were rawestandin, wê rêyên xwegihandina çareseriyê jî hêzantir bibin. Di wextekê de ku teknolojî û înternet bûye veyrûseke xeternak û li her derê belav bûye, bi qasî erêniya xwe ew qas jî encamên neyînî li ser civakan ferz dike. Telîfon yek ji amûrên herî zêde têye bikaranîn û êdî her kes ji biçûk û mezinan bi awayekî serbest bi kar tîne. WhatsApp, YouTube, Facebook û hin malperên tûra medyaya civakî li cem mirovan bûne hîmanekî bingehîn a jiyanê. Heta bêje jî bi ser xwarin û vexwarin û bi ser malbat û dê û bavan re bûne. Teknolojiyê wek kiriye ku êdî kes ji civakê qut bibe. Êdî karanîna înternetê sînor jî derbas kirine. Lewra ji hevketin û qutbûna têkiliyên civakî sedema sereke dîsa jî karanîna şaş û zêde ya înternetê ye. Dema mirov jê tê dizîn çav û laş nexweş dibin. Lîstokên tundrew jî mîna bobcî ji dervayî tundî û bêexlaqiyê tiştekî din hîn nakin. Teknolojî bi giştî bandorê li mêjî û derûniya zarokan, tenduristî û perwerdeya wan dike. Niha li şûna ku mirov amûrên teknolojiyê bi kar bîne, teknolojî mirovan bi kar tîne. Demên berê malbat û civakan bi awayekî hevgirtî dijiyan. Civaknas teqez dikin ku sedemên sereke yên pirsgirêkên civak û malbatê xwe dispêrin teknolojî û tûrên civakî. Ev pirsgirêk digihê berdan, kuştin û xwekuştinê jî. Lewra divê zanabûn û hevgirtina malbatan rê nede ku telefon û înternet jiyana civakî têk bibe. Xwendina pirtûkan û pêkanîna tevahî tiştên ku mirov jê hez dike Wê cihê bikaranîna şaş a înternetê bigire.